Di 22 heyvê da li herêma Efrînê û serenser Rojava Bakurê Sûriyê hilbijartinên komînan pêk hatin. Li gor Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan rêjeya dengdanê li Efrînê ji sedî heştî derbas kiriye. Her wiha proseya dengdanê bi awayekî serkeftî derbas bûye û hin kêmasî çêbûne ew li ser disekinin ta di hilbijartinên wê de dubare nebin. Hevserokê Komiseriyê Pêşvan Murad encamên hilbijartinan li dengê Amerîka re parve kirin. 1440 نامزد هبین جن و میر جه 732 هفسروکن کومینا در کتم سر کتم 369 میر 363 جن لی هجمار هاتی لسر هلبجاتنا 127000 و 7 هلبجر هات دنگ خواده لوداره لکومینا که دورا جندریسه گنده یالانخوزه اعتراض لسر هبو و ما بریار درخست روجا 20 نهی نهان لی جنوبا هلبجارتن لی ورا کرن دور دا پیکاتن عرب لپر گندان هاوجی خواک نامزد راشا حاندبن و بسر کتبین لعالیەکی din hevserokên komînan ku di encama hilbijartinan da bi ser ketine sûz didin ku ew ê cihê bawariya hilbijêran bin û dê erka xweşbû xizmeta tax û gundan pêk bînin. Hin ji hevserokên komînan wiha axifîn. Bi dengî millet em hatin hilbijartin bi rastî jî borîkî pir giran li ser milê me gerek em loyiqî li vî borî derkefin bi hezkirin bê bi edalet wek hevdî bê wek hevî bê dengê millet dohî me em loyiqî vî dengê xwe derkefin û çi ji me werê xwestin em korî xwe pêk bînin û înşallah em dibin em ê loyiq bin û em ê qoser wî borî derkevin hema em ber federalî darin herkî dere kar giran dibe taxê xwe em dixwazin em biserxînin hema karî me hemû karîkî rêxistinî bê wek hevî bê biratî bê. Piştî ku hilbijartinên komînan li Efrîn bi dawî bûn, hevserokên komînan dest bi karê xwe kirine. Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan jî dest bi amadekariya qonaxa duyê ji hilbijartinên Sîstema Federalî ya Bakurê Sûriyê, ango meclisên bajêr û kantonan kiriye ku dê di sîsiyê mijdarê de pêk werin. Newrûz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.